Baweriya min de tiştê niha dibe yek yanî di dinyayê tevî ev biryar ne cihê razîbûnê yanî dezgehê ragihandinê herî mezin dinyayê de ez ji Amerîka dest pê bikim. Yanî yek serencama vê biryarê di wezîrê parastinê îstîqala xwe de Kongres partiya yanî ê komarger ê demokrat hemû li dijî vê biryarê ne. Ewropî gelek zelal Alman, Fransî, Brîtanî li dijî vê biryarê ne. Lê di va kêlîkê taybet de çiqasî mirov karibe bihêle aramî hebe û di vê derbarê dijî rola ragihandina Kurd, rola çalakvanê Kurd, rewşenbîrê Kurd, her wiha partiyê siyasî. Ana hinek dixwazin bêjin ev e taliya dinyayê ne taliya dinyayê û biryar hîn dema wê heye û ge Amerîkî vekişîn jî wê stratejiya vekişandinê hebe ne dirokê di roja de ye. Di vê demê de rêvebirên heremê yên siyasî ya eskerî Qesedê, Mesedê, rêvebiriya demê karekî gelek berfireh dikin û ji bo jî zêde tişt belkî ana nayên gotin lê karekî berfireh ser vê dibe. Ev biryar wê ne tesîrê li Kurdê Rojava û pêkhateyê herêmê bike, li Sûrî, li Rojhilata Navîn li hemiyê bike. Biryar, biryara vekişandinê ji Sûriyê tê di wateya biryara vekişandinê ji Rojhilata Navîn. Ji bo wê jî ne em tenê eleqedar dibin. Em jî di vê çarçoveyê de bêguman em çiqas dire tablo zelal dibe, lewhe wadihtir dibe û li gor vê hereketa xwe dikin. Tiştê pêwîst ev yekitiya heye yekitîkî astekî gelek baş de heye di nav hêzê siyasî yê Kurd yê Ereb de yanî niha bêjin partiyê rêvebiriyê hene Tehaluf Wetenê Demokratî heye hevbendiya Demokratîka Niştimanî ya Kurd heye ev tev bi rengek ji renga vê ezmûneyê vê tecrübê diparêzin. Yanî kesên ji dervî wê hebin ez nikarim ji Kurdekî gibaregeha wîna gimeqerê wîna li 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 Stenbolê bi û li Enqerê bi û û bi rengekî renga tebrîra dagirkeriya Tirkiyê kir ez bêjim welat vê ez ge ew nê tevlî vê hevkariyê nebe ya jî parastina Rojava nebe wê Rojava li ber li ber here. Yanî ev dûrê rastiyê ye. Tirkiye di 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 referanduma Başûr de ispat kir dijîtiya hemû Kurda dike. Û li ser gotina Tirkiye ana wa jî ew jî di helakê yanî wek bê irtîbak de ne. Ji ber Tirkiye yek biryar sekina biryara ge êrîşê gitgo em ê êrîş bikin. Di do jî Erdogan ez bêjim bi yani bi erebî rehebe bi hezer çima rehebe bi hezer? Gelek tişt pêwîst e zelal bibin û kar û erkê rêvebiriya ge karibin di riya têkiliyê xwe re vê meselê nas bikin, zelal bikin û biryarê guncav bistînin. Dîsa bêjim tiştê sereke ez nabêjim bi diruşma mirov kare li beramberî dijmina li ber xwe bide lê bi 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 şêweyê kesên dikin dixwazin her kes bêbawer bibe û her kes bitirse û her kes bêje dawiya dinyayê bi tekîd tiştekî Kurd qezenc nakin. Cara yekemînê reaksiyon û qasî piştgirtiya Kurda dikin, ji Amerîka bigir, ji Partiya Demokrat bigir, ji Partiya Komarger bigir, ji dezgehê ragihandinê bigir, ji navendê lêkolînê stratejî bigir û cara yekemînê jî hêzin wek bê endamê Konseya Ewlekariyê Neteweyê Yekbûyî A'da Meclis Emin Duwelî di doj wa wek Brîtanya Fransa ne vêre ne. Û gelek hişkere jî kirin, gelek zela jî kirin, gotin em ê ne vê biryarê re bin. Em ê ne vê biryarê re bin, em ê piştgirtiyê jî ku ya di li ber bi çav kesek dernakeve heta niha doh jî dewriyatê Emrîkî ser sînor bûn û her wiha alavên lojistîk ji bo baregeha Gilhecînê çêbûye bûye hatin hatin Rojavayê Kurdistanê. Kêlîkekî û bi tarîxî dîrokî lê ev mumkinê bibe destpêka pêvajo qonaxekî dî jî gelekî rewş zelal dibe û li gor wê jî wê biryar bê standin. Wê çawa bê standin wê çawa ev biryar here serî ev heta niha ne zelal e li Amerîka jî ne zelal e. Yanî niha vayê senatorên Amerîkî wek Lindsey Graham û kesê di dawa civîna dikin, dawa civata dikin ev tişt bibin. A sereke her kes ji bo yekitiya di asta gelerî de dibêjim. Ala Seîd Şabî ev wê xurt bike. Û vê ezmûneyê biparêzê ji ber ev destkeftî gi bimînin di bin palpişt ji Başûrê Kurdistanê re, Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û hemû Kurdekî wekî çawa destkeftî Başûr ji ji bo hemû Kurdanê, ê Rojavayê Kurdistanê ji bo hemû Kurda û ji bo hemû pêkhateyê herêmê gi ev qaşerê dîrokî kirin û xwîn rijandin xwîna xortê Kurd û Ereb û Siryan di vî şerê mezin û dîrokî di li beramberî hovên serdemê DAIŞ'ê gerişiya û ev destkeftê mezin gi dinya tev ji war şadebûnê dide.